Tabloyeke dî kak Ebdula Mamlê, kurê mezin ê mamosta Mihemed Mamlê yê pêşkêşî mamosta Şivan Perwer biketin. Gelek spas. Gulek ji Mihabatê gulek anîne Şewnem xanima kiça mamosta Mihemed Mamlê pêşkêşî mamosta bike. Ev xelate xelata çardê ye. تا ئیستا ئەو خەلاتە زۆرتر لە ناو خۆی وەڵاتەوە بە هونەرمەندانی کورد دراوە، ئەو هونەرمەندانەی کە تاسیرێکیان لە بواری هونەری، سیاسی، کۆمەڵایەتی لەسەر کۆمەڵگای کوردەواری هەبووە. ئەو کۆمیتەیەک شەش مانگ پێش خەڵاتەکە کۆدەبنەوە لەگەڵ بە سەرپەرەستی کاک وریا ماملێ کوڕی مامۆستا محەمەد ماملێ هونەرمەندەکە دیار دەکرێتن و شتەکان ئەوها ئامادە دەکرێن، واتە ئەو کارە کە کراوە زەحمەتی چەندین مانگە و چەندین ساڵە هەر بە سپۆنسۆری هەر جارێک کەسەک هاوکاری دەکەتن. کاک سەفیر ئەو ساڵ ئەو سپۆنسۆریا وێ خەلاتێ پەژراندیە و ئەم کەیفخۆشین کو ئیرۆ di huzûra mamosta Şivan Perwer dayne ew xelata zêrîn, ew xelata tarîxî ya hunermendekî serdema Komara Kurdistanê ku rêberên Komarê Pêşewa Qazî Mihemed we nêzî we dîtibûn, xwaya wetan awakey gotibû, ma şaê reqîb gotibû û ew mîras wek mîrasekî hunerî siyasî pişt ra mamosteyekî weke mamosta Şivan Perwer bû destpêka xwendingeha hunera protesto li hemû Kurdistanê bi taybetî li Bakur salên hefteya û pê de heta roja îro wek sefîrê hunera kurdî di wan qada şoreşê de li kêleka rêber û şoreşger, gerîla, pêşmergeyên Kurdistanê ew jî kar û xebata xwe diket. Em niha mafê axiftinê bideyne mamostayê xwe yê hêja, mamosta Şivan Perwer, ka li ser vê roja tarîxî çi bêje. Ezîzan, xwişk û birayên hêja, we bi xêr û xweşî hatine ji cîgehekî dûr. Mehabat ne dûrî me yî, dilê me yî. Mehabat şûnwarê Komara Kurdistanê yî, cîgehê Pêşewa Qazî Mihemed e, cîgehê sazbûna hêza pêşmerge yî, cîgehê birêxistin û xebat û xizmeta Barzaniyê Nemir e. Hûn ji Saqiz, ji Mehabat, ji Sinê, Urmiyê ta vir hatin. Dilekî şad ku em yek û du bibînin ez jî gelekî kêfxweş bûm. Min hûn dîtin. Em Kurd her çendî li nava welatê me sînor çêbûne, belem me ew sînor qebûl nekirine. Dagîr kirine Kurdistan par û parçe kirine. Miletê Kurd miletekî zor, gewreyî, mezin e. Miletekî xudanê dîrokek dûr û dirêj û şahreza ya Mezopotamya û Anatoliyayê. Kurdistan di vî cî di vir de cî girtiye. Miletê Kurd xizmeta hemû mileta kiriye. Farisa, Ereba, Tirka xizmeta her kesî kiriye. Belem ewana li hemberê miletê Kurd her dem rêz negirtine. Miletê Kurd xwestiye rêzdar bin ji bo mafê mirovantiyê, mafê miletê Kurd belem negirtine. Miletê Kurd xudanê edebiyat û huner û dîrokek berfireh e, berhemê rêk û pêk û dîrokî ne. Ber wî jî ta vê gavê neşên û nikanin dengê miletê Kurd rawestînin. Miletê Kurd hunermendên gewre dertînin. Hunermendên şoreşê. Memosta Memostayê mezin Mihemed Mamlê dengê şoreşa Mehabadê bû û ta dawiya jiyana xwe jî berdewam kir. Lê wî piştî çû jiyan ev e, mirov tê dinyayê diçi ev e li pêşiya her kesî ye. Vê gavê ew xizmet da pêşiya me. Em hunermendê Kurd ta dijîn gerek wan li bîr nekin û berdewam bikin. Kurdistan hê par û parçe yê hunermend nesekinin bi dengê xwe yî xweş li her layê Kurdistanê ku hene jî jin, mêr eviya berdewam dikin ez jî nav wan Ez ji vî miletê serbilind im. Miletê Kurd çi car tecawizî mafê çi mileta û kesan nekiriye, heta xizmeta wan kiriye. Xizmeta ola jî kiriye. Gelek xizmeta Îslamê jî kiriye. Misliman kesê dibêjin em misilman in, ji Xuda û vir de gerek rêza miletê Kurd bigirin. Ew rêza miletê Kurd negirin, ew rêza Xuda jî nagirin. Wisa ye. Rêza ola xwe jî nagirin. Bila vêya baş bizanibin. Ber wê yekê jî em jî ferdek ji vî miletî yanî bo min helbet xelata Memosta Mamlê şanazî ye, qedrê, qîmetê. Bele ez jî ji we yek im. Em bi dengê xwe, bi hunera xwe divên li gel we bin herdem û vê xizmetê berdewam bikin. Malbata me Musa Mamlê hemû hema ji wan li vê rê ne. Bi xêr û xweşî hatin gelek kêfxweşhal bûm di gel cenabê we û spas dikim ji bo ew biraderê me yê ku sponsoriya vî karî kiriye. Kek Sefîr sponsoriya vî karî kir. Êwe ta vêrê anî û xelat pêk anî ku ê me hatin gel hev me yek û du dît û dilxweş bûn. Ez hîvadar im rojekê em jî werin Mehabadê, em werin meydana Çarçira, cîgehê Nemra. Cîgehê Pêşewa Qazî Mihemed, Hêmin û Hejar, Kurdistan li wê gel Barzaniyê Nemir Kurdistan li wê îlan kirin û li wê rê jî mixabin bi dar xistin. Ji bîra miletê Kurd naçe. Bibihurin ji bo teknîkê balefira û ewa em dihunî dereng gihîştin ser. Spas dikim her kesên xizmeta vî karî kir. Kek Osman Ranyayê, kek Wîrya spasiya cenabê we dikim. Destê we xweş û ev xizmeta Kak Şar spasiya cenabê te jî dikin. Zehmet kir û Diket organîza vî karî mala we ava. Spas dikim bo Rûdaw TV jî dengê me vira dikin û jî bi xêr hatine. Spasiya Kurdistan 24 jî spasiya we dikin bo ragihandina Kurdî. Destê we xweş. Wezareta Rewşenbîrî jî hatibû, ewan jî gelek gelek spas. Wezareta Rewşenbîrî li wê rê bûyî, mixabin me nedî spasiya wan dikin, em ê jî wan ziyaret bikin, bibînin. Û mamosta Ezîz Şarûxê dengxweş jî di hunî li gel me bû, em roj bi rê ket çû bawerim. Spasiya wî dikim bi temenê 83 salî heta vê rê hat ne wisa? Destê wî xweş be. Spasiya we dikim cano ê me tiştê her girîngtir çi bikin mirov xizmetekê dike dibêje min çi kir ez çi dikim û çi bikim. Amadebûna malbatê.